sosyalizmê de ısrar, di mirovbûnê de ısrar e. و devletin Yekîtiya Amerika û Komara Terk ticarî gotina tekuşîna em dimeşînin terorîzme ji min nebihîsin. David Ekron Serokê Giştiyê Partiya Karkerên Kurdistanê Birêz Abdullah Öcalan beriya çend salan ji erka dîplomasiya ku min ji bo devleta Yekbûyî Amerîkayê dikir teqewît bûm. Di vê naberê da min her tim di derbarê pirsgirêka Kurd a li Iraqê de jî nivîsand. Di demên dawî da jî heman tiştî ji bo Kurdên li Tirkiyeyê dikim. Niha jî dixwazim di derheqê PKK da lêkolîn bikim û binivîsim. Dixwazim vê jî bêjim. Li gorî min Partiya Karkerên Kurdistan PKK ji aliyê çapemeniya navneteweyî we pir erzan hatiye danasîn û pêşkêşkirin. Ji bo vê nivîsa xwe jî min xwaz bi we re hevpeyvînekê bikim. Mixabin ji ber ku ez ê di van kêliyan da nekarim serdanekê li Rojhilata navîn bikim, neçar mam pirsên xwe bi nivîskî amade bikim. Min bi vê hizrî pirs amade kirin, ji niha ve dixwazim bêjim ku ji bo bersivên we spasiyê dikim. Di rêjiya nivîsê ji we re dihêlim. Hêvî dikim hûnê vê daxwaza min bipejirînin û ji niha ve spas dikim. Abdullah Öcalan Birêz David ji bo elaqeya we spas dikim. Weke kesek yekem care dîplomatek di devleta Amerîkayê da erk girtî û kesek li ser rewşa gelê Kurd nivîs dinivîse, ew baldarê we ya li hember PKK hêja û watedare. Weke we di destpêkê da dest nîşankirî, bi rastî jî dixwazin di asta rêya navnetewî da di derheqê partiya me da nêrînên neheq û berwa jî pêş bixin. Bêguman hûn jî pir baş dizanin ku di pêşxistina van nêrînên neyînî da giraniya devletên Yekîtiya Amerîkayê heye. Yekser bibînim, îro alîgirê serokê CIA bi navê din Teşkîlata Istihbarata Navendê li qada navnetewî weke nûnerê terorîzmiyê herî mezin pir rehet di komîsyonên cûr ve cûr da vê nêrînê dibêje. Ev camêr ne kesek ji rêzê ye. Hûn jî dizanin CIA di asta cîhanî da rêxistinek çika bi bandor e. Bê ku bi me re hevdîtinekê bike yan jî rastiya me lêkolîn bike, lêkolîn kiribe jî wisa nêrînên xeter yek alî danasîn, bi rastî jî milletê ku qurbanê herî mezin ê terorîzma navneteweyî ye, PKK ku ji bilî bikaranîna mafê xwe yê pîroz ti armanc û mijûlbûna xwe neyî, wisa nirxandin hem neheqiyek mezin e, hem jî şêwazek dijminatiya sînor nenas e. Milletê ku pêvajoya kirkirinê jiyaye, ji bilî nasnameya xwe ya netewî û daxwazên xwe yên netewî û demokratîk pêşxistinê zêdetir ti pirsgirêkek xwe ya dinîne. Di vê mijarê da li hember kirkirinê li ber xwe dayîn çima dibe terorîzma navnetewî. Ev nirxandina neheq tenê dikare bibe nêrîna emperyalîzma sînor nenas. Ti eleqeya vê bi edalet, mirovî û heta hêmanên rastiya siyasî ve nîne. Dibin tohmetek giran da hiştin marifet dîtin nêrînek emperyalîsta mezin e. Birêz alîgirê CIA jî pir baş dizane ku îro milletê herî zêde qurbanê terorîzmê emin. Ji dîrokê jî pir baş tê zanîn Komara Tirkiyê û Hovîtiya Tirk hêza kirkirina çand û gelan e. Pîdiviyên mirovî yên tekez, pîdiviyên humanîzmê, mafê xwe yê jiyana pîroz, nasname û mafê parastina bine mala xwe, wisa bi nêrînek berwa jî û tawanbariyek pir mezin ve dinirxîne. Ji nêrîna we re dihêlim, lê ev nêrîn hema bêje nêrîna devletên Yekîtiya Amerîkaya fermiye. Hûn jî ji nêz ve dinasin. Bi rastî jî hewl didim fêm bikim. Gelo weke berjewendîn devletên Yekîtiya Amerîka gerîdana xwe çi qas ji nêz ve bi van nêrînan re heye. Pirsên we yên li ser vî bingehî weke we jî diyar kirî. Dikare di astekê da ev danasîna PKK ya hêsan bê derbas kirin. Yexîn dikim bersivên ku em bidin û nirxandinên şaş kêm jî be sererast bike. Bi vê mebestê yexîn dikim hûnê hinek din xwedî ferasetek nêzî rastiyan bin. Bawerim dê bi we re nêrînên devletên Yekîtiya Amerîkayê yên li ser me hinek din xwe bigehîne nêrînek ku rastiyan dibîne. Cardin ji bo eleqeya we spas dikim.
ام دخوازن مرو رزگار بکن و امی قد رادستی کپیتالیزمی نبن. داوید اکورن برز öcalan رژه ekmezin açapemeniya navne tevi heji pekeki veke rexistinek ciheker didenasin. Dibêje armanca ve avakirina devletek Marksist û Leninîste. Nexasim serxabûn bi rastî jî armanca PKK'ye. Her wiha gelo Marksizm û Leninîzm bîrdoziya PKK'ye. Abdullah Öcalan bi ısrar partiya me veke rexistinek ciheker nirxandin û berdîla wê çi dibe bilabe bi her tiştî xwe ve li pey devletê bazdana wê fişale û nerast e. Dîsa her wiha partiyên kevnar ên komûnîst ra heman rengî dîtin jî ne nirxandinek ne di cîhda ye. Xeta bîrdozî û siyasîya partiya me weke hatî gotin ne di şêwaza komûnîst a kevnar da ye. Ger wisa bûya wê bi hilweşîna sosyalîzma pêkhatî ra weke partiyên roxyayîn em ê jî ji mêj ve biroxiyan. Pêşkeftinên daviyên navneteweyî nexasim hilweşîna sosyalîzma Sovyetê jî pir vekirî danî holê ku divê em wisa neyên nirxandin. Rast e, partiya me ji destpêkê ve bi sosyalîzmê rêketiye. Lê em baldar nêz dibin ku ev sosyalîzmek li ser bingeha zanistî ye. Em yeqîn dikin civak jî li ser bingeha zanistî dikarin bên dest nîşan kirin. Em jî divê mijarî de her ku diçe ferasetek sosyalîzmê ya li gorî xwesteriya xwe pêş dixin. Dikare bêlêkurîn kirin da ku bê fêmkirin sosyalîzmek çawa ye. Ev hem ji bûy me hem jî ji bûy derdûrên bi me ra eleqedar dibin wisa ye. Ramanê xwe yê bîrdozî pêşxistin li gorî feraseta me ya mirovahî û civakî divê xwezayî bêdîtin. Civakîn bê bîrdozî û milletên bê bîrdozî jî tune ne. Li gorî rastiya di navê da dijîn guncav weke rêya çareserî dikarin her bîrdozî jî bipejirînin. Vekirî bêjim, sosyalîzma pêkhatî û partiyên ev araste kirîn weke ku nekarîn rastiya Kurd rast binirxînin di înkarkirina wê da û heta ev qasî xurtkirina komara Tirk da amûrên herî bingehîn pêşkeş kirin. Weke gel û partî me ji vê sosyalîzmê û komûnîzmê zerar dît. Lê tevî wê em hertim bawer dikin feraseta me ya wekevî û azadiyê bihêz e. Bi qasî hezkirina mirov a Kûr divê ev qas jî bi wekevî û azad mafê her milletekê bêdîtin û pêşxistin û em ji bûyî wê tê dikuşin. Nevekevî û bêmafiyên zêde ne tenê di navbera netevan û heta Çînan da, di navbera olan, navbera mezheban, navbera zayandan, navbera çandan da, bi kurtasî di navbera netev û asta nav netevî de çiqas feraset û helwestên azadbûnê asteng dikin hebin, lê dijî wê xetek me ya li gorî cewhera mirov guncav tê pêşxistin heye. Di vê navberê da li hember her ku diçe qirêjbûna xeter a hawîrdor, zêdebûna şêniyan û xeteriya atomê bûna xwedî nêrînek herî radîkal, em pêwîstiyek feraseta vê sosyalîzmê dibînin. Weke partiyek pir bi rêgez dixwaze xwe pêk bîne, weke tevgerek xwedî çarçûveyek bîrdoziya wisa ye û hewl dide wisa be, nirxandina me da dê nêzîkbûnek rasteqîn be. Ez ê nikarim bi kurtasî ji her hêlî ve vebêjim ku em xwedî feraseta sosyalîzmek çavan e. Me bi salan pêşî li gelek nirxandinên cûr be cûr pêşxistin, hêvîdarim hûnê lê bikulin. Lê belê dikarim bêjim ku feraseta me ya sosyalîst dê veke welatên serdest ên sosyalîzma pêkhatî ne bê demokrasî be, ne sosyalîzmek kes biçûk dike û devletê mezin dike be. Heta ji pirdengiya gelek welatên kapitalîst zêdetir, em gerîdeyê pirdengî, xwedî ferasetek demokratîk û ferasetek devlet diwate gevnar da ji devletbûnê derdixine. Dîsa kapitalizma devlet û sosyalîzma xwe dispire wê nêzîkbûnek aborî ya em napejirînin ye. Em yeqîn dikin pêdivî bi vesaziyek aborî ya nû ya ku kes bikare serbest jêhatiyên xwe pêş bixe heye. Li hember hemû bîrdoziyên ku bi navê devletê pêşkeftina kes asteng dikin bertekin me hene. Her wiha em dixwazin bêjin di vê navberî da ji ber her milletek heta davê xwesteriya çanda xwe najî, binyatek civakek yek bêjî ango monolog pir xeter e. Kurtasî, feraseta kesek ku heta davî dikare çanda xwe ya dewlemend û jêhatiyên xwe pêş bixe, yek ji pîvanên bîrdoziya me ya em pir baldar nêz dibine. Em zêde ji ferasetên nexwasim, devlet her tişte, kes ne tişte yan jî kes her tişte
برژوندین جواکی نت تشته دور دسکینن و لهمبر ببرتکن بکاسی جی جواکی را حوجه مافین کس بکاسی جی کس را حوجه فیده این جواکی و سازمانیا گلن پری وکر رگز خالین کو ام هاو ددن پیوه گریدای بمینینه یقین دکم جبو خود دانا ناس کرنه افقاز بسه ام جی بکاسی امریکا فدرالیسمی دخوازن وکدین ام بین سر مجارا جه کاریه ام نزیک بونک شرط و مرد چه دبن بلابه بن دولتا جدا فرض ناکن خالا ام دخوازن پر وکری بیجن مدل دولت کو مافین ملت که یه هری بنگهین آبوری، چاند، جواکی و سیاسی اوله کرنه وکه کودکاره او ماف دبن سیوانا همان دولتی دا جی بکار آنین دکاره دبن سیوانا دولتک جدا دا جی بکار آنین شوه این دولتان وسا پر حشک آن اونوتر آنجی جه کار بناف کرن لگوری راستین روژامه نگونجاون راستیا نون توی جدایه ام سردمک هر کودچه گلک یکیتین سیاسیین جور به جور پیشت کون دجین دولتین یکیتیا امریکا بخواجی پرگارک دولتا فدریه توی جهمان نتوی بیکتی المانیا جی پرگالک دولتا فدریه دیسا توی جی نتوین جدا بیکتی بلژیکا فدراسیونک جدو ملتان بیکتی İspanya devletek otonomiyin ve zedene, yekitiya devletin Amerika'ya bakur peştikeve, yekitiya Avrupa'ya, hatta yekitiya Türkçi peştikeve, biviste mirov civata devletin serbukajı servebike, dise havcedike federasyon buna dınava Rusya'da jî veke minakek baş berçav begirtin. Ev minak tev dest nişandikin ku dibin heman sivana devleti da ve pergala federal ve jiyana serbuka u azad gengaze, herçendi de halet devletin cuda da jibin beyiketiyin cur be cur u şiveyin federasyonan hatına gelhev avan devletan jî gengaze. Jiha peşveçun jî perestanek bi vî rengî dest nîşan dike. Wexta em vê rastiya giştî berçav digirin di her mercîda çiqas PKK ne li pey cihêkariyê û pey baz nade di neva binyatek otorîter û unîter a civandinê ya li ser devletek faşîzan serdest e weke Komara Tirkî da pejirandina wê jî ne gengaze. Bal bidinê binyata devleta unîter a heyî yek û piştî nîvê duyem ê sed sala bîstemîn ji sosyalîzmê ji xwe nûnertiya vê demê Stalin bû herî zêde jî ji Hitler û Mussolini bandor bûyî Mustafa Kemal pêşxist. Misûger tev jî dizanin ne devletek demokratîk e ji ti çandîra azadî tune ye. Îro herkes jî dizane ku demokrasiya heyî jî sext ye û gerîdayê artêşê ye. Binyata unîter a Komara Tirk yek ji binyatên herî zêde dij demokratîk e. Ne tinê mafê netevan, neteva Kurd înkar dike û nas nake. Di heman demê da di neva xwe de jî li hember gerê xwe devletek dijberê mafên mirovan û bi rastî jî ji bilê bixin çav ti nirxa demokrasiyê lênîne. Vaye em li hember ji kurbênêrên bilave ev binyatek devleta faşîst e devletek wisa bi gelemperî jî di nava yekbûnê de ji bo demokrasiya wê tê dikuşin. Ev têkuşîn weke têkuşîna cihêkar binavkirin, kene xwe bi rastiyan kirin û ciddî negirtine. Ya herî rast mirov vê weke demokrasiya netewî û têkuşîna daxwazên demokratîk ên netewî binav bike. Bal bidinê hemû pêşkeftên siyasiyên Tirkiye bi têkuşîna me ve gerêdayî guhartin an jî peresanê dişîn. Rejima Kemalîstgehaya konaxek wisa nexwasim bi vê operasyona di derbarê Başûrê Kurdistanê ra yan vê di çarçoveya reforman da guhartinê bêjî û temenê xwe dirêj bike yan jî vê di neva qalibên teng ên unîter da hîn zêdetir tengav bibe. Ji xitmandin ber bi xitmandinê we bigindire yan jî wê hilweşe biçe. Ji ber vê me dehê caran got ger Komara Tirkiye dixwaze pêşketina demokratîk beriya reforman saz bike em amade ne. Heta me got em ê bibin hêza herî sexlem û evleya pêşkeftinek wisa demokratîk jî. Em pir vekirî ji we re jî dibêjin ku derdek me wisa îlla em cuda bibinîne. Bes bila aliyê beramber bi xwe bawer be û ji hevdîtina siyasî ra vekirî be. Dikare di nava sînûrên heyî da encamên nêzî wekevî û azadiya gelan bêgirtin. Dikare daxwazên demokratîk ên netewî di astek pêşveçûyî da bên sazûman kirin. Ji bo Tirkiye demokrasî dikare di astek pêşveçûyî da pêşkeftinekê raber bike. Em jî dibêjin
em ji vê re amade ne. Tiwateyawê nîne herkîlê vê weke cihê kariyê binirxînin. Ji xwe herî kêm em jî federalîzmek weke Amerîka ku ji yek netewî pêk tê dixwazin. Em jî bi kasî Almanya, bi kasî İspanya demokrasiyekê û weke pêdiviyek wê ya pêşketî pergalek federal dixwazin. Ev xwastin çima dibe cihê karî? Hêjgavên destpêkê nehatin avêtin, ferasetek ku naxwaze nasname û navê gelekî jî nas bike, ma mirov nikare rehetî bêje cihê kar û şûvê nîst e. Netewek xwedî hejmarek milyonan, dîsa nasnameya miletekê ku di dîrokê da ya herî kevne, ev qas înkar kirin, ma ne cihê kariya herî xirab e. Çima rastî wisa nayên dîtin lê xweparastina me ya rast û mafê mirovî, mafê parastina yekser cihê karî bê nirxandin. Hûn baş dibînin ku em bi şaşiyek, giran û darazên nirxên ji rê derketî ra rûbirû ne. Heta dixwazî ji vê re bêje, xwe destpêre bîrdoziya Marksîst û Lenînîst a hişk, bi kasî dixwazin bêjin, tevgerek cihê kar a herî terorîst e, ev hemû tawanbarî ne. Her wiha te aliyên van ên rasteqîn nîne. Rastî, zêdetir girîdayê nêrînên ku min hewl da bilêv bikime. Di sosyalîzmê de ısrar, di mirovbûnê de ısrar e.